مجتمع الدول مجموعة 7 يمكن أن يساعدونا. پشتویەکی حیدر عبادی ڕاگەان پرۆسێسا کۆنتڕۆلکردنا مووسڵ لە چەند ڕۆژێن داهاتیدا دەست پێ دەکات. چەند لیوای کەنزری پشت لە فەرماندەی ئۆپەراسیۆنێ ناوەژ بۆ پشتەوانیکردنا وان هێزان لە دەڤێرێدا خستنە حاڵەتە ئامادە باشێوە. دەما دەستپێکردنا ئۆپەراسیۆنێ ئەو هێزین بەشداریە تێدا دەکەن و چاواتیا بەڕێوە برنا پارێزگەهەیە تەڤایانە کوکیان لەسەرە. ئەگەرێ دەستپێکردنا ئۆپەراسیۆنێک و هەفدەمە دەگەل ئۆپەراسیۆنا کۆنتڕۆلکردنا فەلوجەدا لە جەمهادی ئامریە میندارێ گشتی ڕێکخراوە بەدر نەپاقەژیکردنە بە پرۆسێسا کۆنتڕۆلکردنا فەلوجە و دەبە سەدەمێ پاشکەتنا کۆنتڕۆلکردنا باژارۆکی هەندێن دنجی دوێ باوەرێدانە دەوی دەمیدا کارێکی باش نینە بەرەیەکی شەڕێ دن دژی داعش بێڤەکردن و پێتویە هێزên عێراقی خۆیش بۆ کۆنتڕۆلکردنا فەلوجەیەک ئالی بکەن ji ber ku binêrî nawan vekirina bereyê şerê din hêzên ewlehiyê mandî diket. Ji alêkê din vejmerek ji kesatên siyasî û serbazî destpêkirina operasyona kontrolkirina Mosul din hada ve cihê arîşeyan nemazanin û dibêjin pêtivî ev serkeftinên ku bi dest hatine bibine destpêkek ji bo yekxistina bizavan ji bo kontrolkirina Mosul û peywendiyên navbera wan jî bihêz bikin. Bi taybet di navbera hikûmeta navbendî û herêmê û hevpeymanên nêvdewletî de. Herêma Kurdistanê nêrînên taybetên xwe hene di derbasbûyî helwestê herêmê bi awayekî bû ku tinêbaravanî li deverên Kurdistaniyên bin destê xwe bike ku dikevne çarçûveyê sunûrê Mosul ve lê piştî gotûbêjkirin digel Emerîkada herêmê ragan ku pêşmerge beşdarî di operasyonên Mosulda diket. Lê Barzanî tekîd kiriye ku pêtiviya beriya wêkê mafa erkê tevaya aliyan bêdiyarîkirin û li ser qonaxa wê piştî kontrolkirina Mosul li hev bihên. Kesatên siyasî û eşîretên Mosul û civata parêzgehê ragan dijî wêyekê hejda çavî beşdariyê di operasyona kontrolkirina Mosulda bike û daxwazkirin tenê pişt bi hawelatiyên bajarê û arteş û polîsên fîderalî û pêşmergeyan girê didin. Di hember jî de hejda çavî daxwazkir di operasyonê de beşdarî bo an bêkirin. Li gor wêyekê ku têne tohmetbarkirin ku bi hêzeke Taifînê lê damezrawayeka fermîne. Hejda çavî mercê wêyekê ji danaye ku balafirên hevpeymanan beşdarî di operasyonê de nekin. Serkirdeyên hejdê jî amaje bo yekê de ku ew kesên naxwazin ew beşdariyê di şerê Mosulda bikin. Xelkên ku dedaçîn ew dixwazin Mosul nê kontrol kirin. Bi vê yekê jî tohmetbar dikin ku ecendeya welatên derekî bicî dikin û dixwazin welatî parve bikin. Geşna hevkariyên serbazî ji bo fermadeyên prosesê ney nawe giroveke ji bo nêzîkbûna dema destpêkirina operasyona kontrolkirina bajarî. Zêdebarî dijiyekî û cudabûna nêrînan beşek ji çavdêran duê bawerê dane ku îdareya Emerîka planan da dinê li dawiya îsal da Daeş li Iraqê de nehêle. Xwedî biryareyek alîkêr jî ji bo destpêkirina her operasyonekê ji bo kontrolkirina wan deveran dibin destê Daeş damane.